هذه النقط ما بيأثر ان شاء الله. ان شاء الله. الله يجزيكم كل خير. الله يوفقكم. کمپانیا درزیکرنا زاروکان li tevaya navçeyên Sûrî berdewam dikin û ev yek bi armanca seknandina naxweşiya felca zarokan e. Ev kampanî zarokên yek rojî ta 5 salî armanc dikin. Endamên kampaniyê ji Orient News re diragihînin ku karê me bi hesanî derbas dibe. 5 navend li gundewarê Helebê yê Bakur hatin vekirin û di dirêjahiya 6 rojan de ew ê berdewam bikin. Li gorî berpirsên van kampanyan ku rajaya zarokan li gundewar dighe 20 ji sedî. Her wiha berî ku kampaniyên derzîkirina zarokan dest pê bikin, kampaniyek din bi navê dest bi dest bû rawestandina felca zarokan dest pê kir û ev yek da ku nişteciyan agahdar bikin ku derzîkirina zarokan gelek girîng e û tê de li ser metirsiya felca zarokan hate tekezkirin. Her wiha bijîşkên vê kampaniyê diragihînin ku nexweşiya felca zarokan di civakê de gelek metirsîdar e û divê berî ku felca zarokan belav bibe ew werin derzîkirin. Ji ber ku piştî çûna demê dermankirina zarokan ji vê nexweşiyê gelek zehmet e.